Dem baş bînerên hêja Xoştivî li her cihê hînbîneriya me dikin. Êkê Nîsanê navdar e bi roja direwkirinê. Axir ma hêjta modêla hindê maye, ev rûke em dê vê pirsiyarê keyn. Di ser hindê re ev rûke dê bêjîn erê salê hemiyê em rastiya dibêjîn heta mafî deyne xwe rojekê neweyê direwê bikeyn. Ev e layekê babetî. Layekê dîtir Hikûmet, biryarên hikûmetê, partên me yê siyasî, ew kesanê li dem de xwe berbijêr dikirin û ke endamên parlemanî ne, ew axiftinê di ewana cêbecê nekirîn, diçine di çarçoveyê neweyê û direwê de yan jî ne. Bîner bin ji bo evê xelekê û arastekirina evî babetî. Biryarê me jî hemî derkevtin direw, çi bû nebû, heta vê gavê jî me çi jê fayde nekir. Hema tu tê bîne derê parlamenter ewil çend wekî dibêjin mirovê hewceye rewce ye. Piştî hingê ne bawer nake. Rojekê, du roj, çar roja, deh roja xelk el gerra. Êkî Nîsanê erê ma hêşta modêla direwa maye? Xwedê êkî Nîsanê ya me şîr heb direwa rastî wek em berê xwe deynê jî biryarê me jî hemî derkevtin direw. Çi bû nebû, heta vê gavê jî me çi jê fayde nekir. Anku sala çûyî em çên bêjîn ew biryarên hikûmetê dertêxistin çîtetxaneya neweyiyê direwê de. Belê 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 çi pê nevêt heta vê gavê ku rast me nedîtiye û eva kombîna jî roj bi rojê kombîna hizban e ew jî me êdî dî derkeftîn û bes yê xwe da xwe tayû çi dî vê nebûye. Temam. Nûke wekû dibêjin rojekê ya direwê ye. Anku em salê xirêt rast bêjîn. Xwedê salê heta derê çi rastgoyî nîne. Hemî şiwan e, şiwan direwan e. Serê êkî Nîsanê dê bêjin sibehê ye û dê vê raçin heta derê. Çimku boçî heta vê gavê me êdî dî çi rastgoyî nebûyîne, çi nehatiye şîna gotekê yanî an biryarekê gel Iraqê bît an nav me bi xwe da bîtin. Taban û keto dê şaşiyê dayê can bî çimkî logoyê me û tîşêrtê te wekî yek e. Spas. Tamam. Babetê êkê Nîsanê direwa. Xwe tu digelî tiştekê sirûştî ye tu dibînî? Na tiştekê xelet e dibînim. Gelek tey meselen telefonê bo yekî ket filan kes mirî meselen dê êdî êciz bîtin. Êşek û dirîndek tey mezin in tehemlê nakin. Anku tu dibînî hindek cara digihte haletê hindî ez tehemilê nakim yanî dibîtin vêca tesîr gelek kartêkirinên min bibît. Rast e tesîr mirovî jî dê herê te kirin. Giştî babetê neweyê û direwê heye di nav cihêlê me de an ne? Dê hindek heye hindek nîne. 50 sedê heye. Çi dibîte eger heta şexsek kesek direwekê biketin? Boçî ez dê direwê kem? Ev tiştekî xelet e. Tu baş î? Ser serê min ser çava bi xêr û silamet. Em salê hemiyê rastiya dibêjîn û em direwa lê ku do nakeyn. Ji ber hindê êkê Nîsanê em bi xwe îstîxlal dikeyn dibêjîn dê direwekê keyn. Xwedê bi reya min nexêr. Çimkî wekî dibêjin direw hema ya xirab e çi yekê Nîsanê bît an çi salê xirê bît. Bes pa ya bûye wekî ededekî li dev xelkekî, yanî dibin yekê nîsanê elesas direwekê dîken an dê tiştekî bes pa ve jî tiştekî gelekî xelet e çimkî wekî me gulê wî gele zararê cihê çêbûy. Yanî yekê çûy direw tiştekî gotî yekê îhtîmala xwe erdekî da havêtî yekî bi direw tiştekî gotî yekê îhtîmala celtekê ya lê day. Ev e tiştekî ya duwê jî ya ji min ve yanî ez nabêjim hemî bes barabtir xelkê me eger tu bûye heqîqet hema rojane direwa diken. Hema rastî. Tu nabînî evê qeyranê kartêkirin hin dil xelkî kir. Bi rengekî ji renga em şên bêjin fêrî direwê kirin. Nimûne, min qistê wergirtî ji cihekî, min tiştê înay, ratibê min nehat, ez mecbûr im carekê bêjimê bira dê sibehî de me te, sibehî ratib nehat, axifina min derket direw. Ango qeyranê em fêrî direwê jî kirîn. Bi tekîd qeyran yanî manê direw ji çi têt? Wextê însan wekî dibêt kefta zarfekî. Heger vê gavê însanî hemî tiştê li ber destî hebî direwê naket. Bes wextê ratibê wî neyêt, xudanê qistî dê bêtê qistî ê ratib nehatiye. Mecbûr e dibête subahî û duzba û hêr het bes pa vê gavê ya ji min ve xelkek hemî tê gehişt. Êdî ema nabişti subahî duzba ma dibête heta ratib têt. E ne heta ratib tê ca kengî hat ne mişkîle. Biryarên hikûmetê çi ne çarçoveyê direwkirinê de dema biryarek derbikevîtin û paşan ew biryare nehête cêbecêkirin anku wekû direwekê lê têtin? Bi tekîd. Û hema ya ji xirê muhîmtir jî ew e, ya ji min ve hema hikmeta me xelf fêr kire direwa. Bêje bo çi? Çawa û bêje bo çi? Hikmet her rû da bêjî. Serê heyvê dê ratib êt, subayê dê wît wezaretekê deyn bes di alem sehketê nehat. Rojekê, du roj, çar roja, deh roja xelk el gerra hat. Bi gavê hikmeta me geştekî bê jî kes bawer naket. Yanî hat bîj dem dê vê mîsal meselen serê hey salê gotî ev ratibê çûyn çûyn ji vê gavê ve em dê hemî heyva ratibî deyn. Mal ilm ev e heyva em çûne heyva çar de şnîka berî du roja ratibê wezareta terbiyê dayê. Îden mana wê hikmet xwe ya alemê welê diket fêlî direwa bin bi çunkî ew bi xwe ne mesele ku hez diket direwê biket bes yê nezaneş nezanîna xwe bite direw. Tu çê bêjî ji bê planiya xwe? Ê ta ne ne ji bê plan ji nezanî wextê tu yê nezan bî te plan jî nabît. Îden wextê wezîr li dîv planekê ne wextê pare li ber destî ne bî ez subayî ratibî dem dê ji kî ve det ratibî. Îden mana wê hikmet xwe Ya ji nezanîna xwe direwa diket. Ez pêşmerge me. Belê. Dewama hewaya xweş e an jî? Deh bi deh e, baş. Temam e. Wek ku dibêjin êkê Nîsanê bîra me neweyiyê têtin, direwê têtin. Erê em salê hemiyê rastiya dibêjîn û em direwa nakeyn. Ji ber hindê rojekê em mecalî deyne xwe neweyiyekê bikeyn. Bawer ke ez bi xwe nisbet re'yê em ya şexsî bi xwe ez bi xwe hez ji direwa nakem û êkê Nîsanê jî min çi car direw nekirîne. Wek direw direw tiştekî kirêt e yanî însan pêş dikêt. Temam e. Wekû hikûmet, partên me yê siyasî ew biryarên dertêxin, parlemantarên me biçîn dê hokeyî ne he, nizanim eger derbikevim dê hoke me he, ev e çî de dixana direwê de? Wek serkirdê me yê siyasî endamên parlemanî meselen dê xîtabekê xînin dibêjin dê hokeyî ne he. Geleca min rêz bo cenabê serokê heye û serokê me heye û min gele serokê xwe divêt. Min rêbaza wî serokê xwe girtî heta bimre dê dîf wê rêbazê çim. Dê biryarekê meselen dem ew dilê xwe de safî ye heş kurdî nê diket ew divêt ew biryar be cih be cih bet. Meselen ez mesûl im an pêşmerge im dê biryar gihete cihê min. Yê ten cih be cih naken. Yani axfna biryare diçî de dixaneya neweyê de. Hey axfna wî erdî den yê ten heke ew şexsekê baş e û haşa wî direwa naken. Tamam. Bes pa ne cêbecêkirina wê biryarê çî de dixaneya neweyê de. Belê. Tamam. Parlamentarên me weko hîngê we'd dan û biçîn dê hokeyî ne henê. Axir nûke her parlaman hema heko dibêjin nave çibûnî ne. Parlaman ema ez xwe êkim binamala min xir. Me dengê xwe da Mesûlê Ewqaf evê me yê doskî navî navî jî Nava nebêje. Na diye me dengê xwe daye. Ez xerim bina mala min xir da mala beyarî mala Dewlî Seîd Axa min da ez wek mirovekê nivêşker min da Mesûlê Ewqafê dengê xwe. Bes dengê min belaş jê çû çi bû kesê nekiriye. Min mala we? Yê mala min yê da mala beyarî bila mala axa. Yanî bi giştî dengê wan di ber avê de çû? Heke di ber avê de neçûba vê parleman heba karê xwe kiriba. Tiştekî bû vî xelkî kiriba. Got ez dengê xwe bideme te. Lazim e bere ber wî dengî tu tiştekî bûm ke ne dengê xwe bideme te tu biçî pişt kursîkê birîna xwe re û ratî bike di berîka xwe de û pişta xwe bide min. Ev e çi ne ez hej ve tiştan nakim. Kesekî di vî bernameyê de gotî, Otomatîkî dema hikûmet, dema partên me yê siyasî axiftinekê bêjin, paşan çîte çarçoveyê neweyiyê dan, çunkî cêbecê nabîtin. Rast e, tu digelî? Her çi tiştê te got û te nekir, çîte çarçovê direwê da. Her tu kî bî û tu kî bî û tu li kî vebî û tu yê çawa bî. Anku rast e. Min got, her tiştekê tu bêjî û nekey, çîte çarçovê direwê da. Her kî bît ez bim, tu bî, Hikmet bîtin kî bîtin? Temam. Wek dibêjin her kesek ji me axiftineka hindî xwe biketin. Dema ez derheqê axiftinekê de karekî de nederkevim bila ez wê axiftinê nekem. Ew kesê dixwe berbijêr dikin li demekî hindek axiftina dê bêjin şiyanê wana taqeta wana meztir. Erê ma ew hizir nakin rojekê dê axiftina wana çîte çarçoveyê neweyiyê de direwê de? Berî vê pisyarê jî her pisyar min got ew ê tu tiştekê bêjî û tu nekey. Bê goman di sibehê xelk bişte de tu direwa dikey. Tamam. Erê em salê hemiyê ma rastiya dibêjîn heta em rojekê terxan bikeyn bo direwê? Bêguman her kesekê evroke li her cihekê bîtin wextê tu kesekê durist bî, bisurman bî yan her çi dînek bî demê tu rastiyê nebêjî ew ê beramberî te çi hizrê bo te naket. Û her kesek jî şitî xwe bîtin hindekî hey çi cat hizra wî danîne ku direwekê biketin hindekî jî got hey şûlê wana bes direw e. Tu baş î bira? Baş im memnûn spas. Xêr evrûke te tiştekî muhîmê heye yan ne? Xwedê ne wela hema hîwayeta min hemî gava qiyafe û keşxe ye. Ez hemî gava heş belê memnûn sax bî. Em bêjîn erê ma hêşta modêla direwa maye û modêla êkê nîsanê maye an jî hêşta? Xwedê yanî heke ji ber yekî nîsanê bî te pisyara bê te kirin ne hema ber yekî nîsanê jî hinde mirova hema hîwayeta wan. Îhtîraman bo gelek e bes hîwayeta hindeka direw e. Yanî jiyana xwe pê dibene serî wekî dî ya ji min ve çi îstîfade tê de nîne ya xirab e ya baş nîne. Tamam ango tu tu yê dibêjî xwe em salê hemiyê rastiya nabêjîn heta mafî bideyne xwe rojekê direwê bikeyn. Ey sihet xweş hema ew roj îhtîmala redfi'l bo hinde mirova çêbît ku qabiliyeta vê direwê neken îhtîmala hema bikevin û mina gulê bû yanî gelek hema bi vê direwê yê diketîn û jiyana xwe ev dimahêkînayî. Erê wela yanî ev e ya can nîne. Layenê hikûmetê, partê siyasî, parlamentarê me weko berbijêr bûyîn û weko nizanim çawa ew axiftina ewana digot. Erê çî de çarçoveyê hindê de ku wana jî neweyî û direw li xelkî kirîne? Xwedê bêjme te pa berî hingê gelek belêneyê digotîne xelkî û cih nehatîne kî de yanî her yekê gehîte hedefa xwe hema tu tê bîne derê parlamentar ewil çend Wekî dibêjin mirovê hewce ye rewce ye. Piştî hingê ne bawer nakim. Em axiftinekê bêjîn ew jî gelek xelkî dûpatî li axiftinekê kir heta parlamentarê me dema heta kesekê sade jî te şiyanê cêbecêkirina axiftinekê nebin ew ê axiftinê neke. Em di kurdewarî de dibêjîn axiftineke hindî xwe bike. Wekû ew kesên xwe berbijêr kirî li dem de û nûke parlamentar in çi Iraqê çi Kurdistanê hindek we'd û hindek belêne dayîne xelkî hindî ewan belêna û axiftina û bijîn wa hîviya nebûyne çimkî xelkî hîviyên xwe li ser axiftinê di wana çandin. Li dûma hîkê axiftina wana çû di çarçoveyê neweyê û direwê de. Em diçîne navirek û paşan timametiyê deyne vê xelekê. Biryarê me jî hemî derkevtin direw, çi bû nebû, heta vê gavê jî me çi jê fayde nekir. Hema tu tê bîne derê parlamentar ewil çend wekî dibêjin mirovê hewce ye rewce ye. Piştî hingê ne bawer nakim. Rojekê, du roj, çar roja, deh roja xelk el gerra hat. Baş Seyda. Te te karê xwe kirî can te çil bere. Ma çil bere me çil hema geriyane ew. Geriyane. Belê e. Ê baş e. Wekû behs li êkê Nîsanê dikin ekser bîra hindê têtin ku xelk direwa diketin di vê rojê de. Xwe em salê hemî rastiya dibêjin ji ber hindê rojekê xelk bi mafî dete xwe neweyiyekê biket. Xwedê nizam ew bi edet. Heke ew xwe çi tê de nîne û direw jî dijminê Xwedê ye. Çi rastî di vê oxtê de nîne. Meyna heman dayika bi xwe kiriye edet. Nabînî tiştekê siroştî tu yanî xelet e. Ez xwe dibêjim xelet e yanî tu direw bikeyî haşa. Direwî min wê direw hema bime te bonê Rebbil Alemîn nehiya jê kirî. Temam. Kesekî di vî bernameyê de gotî ji ber ku hikûmet dabêjî sibehî dê ratib êtin net hat. Nizanim sibehî dê hêtin paşî careka dîtir gîro bû nizanim çawa. Ev e pîçekê xelk fêr bû. Çimkî neşêtin qistê xwe bidetin mecbûr e bêşte xwe danî heta ratib bêtin heta nizanim çawa. Ev e wekû wekû axiftina min derket newey te dey nekir min dibêj me de sibehî dê deme te li beramber wê ratibê min hat ev ez derketim direwîn li miqabil te. Ev ê çendê vê ev e nagê de vî çendê ve. Çimkî berî nike ma ew êkî însanê misemira hey. Bes wextê mûçe birîna mûçe şîko derketiye vê. Anku hero êkê nîsanê ye. Hemî dema yanî ne hero. Yanî êkê nîsanê salên berî nikeyt hey ya hey ya hey ya berdewam e heta nike. Bes mûçe birîn eve çend şîka eve çend salek e. Bû babetê direwê ji ber ku te nûke behs kir tiştekê kirê te heye li dev xelkê me. Xwedê pa direw kevin da hey hey. Heke nebo navê wê nedibû. Bane? Berî çendekê min taswîrek dît, rastî min gelek pê kirek henî çêkir bû me dermanê direwterkirinê yê hey. Belê baş e. Tamam. Wekû te behsê hikûmeta merkezî kir, Iraqê kir. Tu hêjta pîvî û emelê dibînî ku em digel wana bişêm gihîne der encam, encamekê baş? Ne, ne encamê çi, halê çi. Em xwe hîlalê ku do dikeyin û em xwe behsê ku do bo Iraqê dikeyin û Iraqa em etniyasê dikanê em çî ne û Heta vê gavê jî çi biryarê di Iraqê. tewcîhî Kurdistanê nehatîne kirin ku faydek tê de bîtin. Bo cem û cem îş me birîne ve û nadene me xilas. Bînî sîcet serkirdeyê me yê siyasî ne yê Kurdî yan yê Iraqî? Ne ne sîcet serkirdeyê me ne. Serkirdeyê me eger bi diristayî bi rastî gelek baş bin, bi rêk û pêk bin, ew jî mecbûr e guhê xwe bidene me. Bes yê dibînî xelala nav me de çêbûyîn, ew bi xwe jî yê misir bûyîn belê em çi nakeyin û em dê viha keyin û dê çi nakeyin û heta vê gavê jî wisa bi rê ve çûn. Malê êkê Nîsanê xelk dirawa diket. Belê ya. Tamam e? Belê. Tu digel vê diyardê? Xwedê ne tişte ne tiştekê yanî beraqil e wekî dibêjin. Tamam. Dibêjin xwe em hemî salê Rastiyan nabêjîn heta bes em rojekê direwê bikîn an ku ew di nav xelkî de hey. Rast e? Xwedê ew belê bes her tiştek ji tiştekî maqûl e. Yanî vê gavê dê dirayekê lêkî ket belkî ew dê şikek bo çêbît ku rastî ye. Nizanî dirawa yekê nîsanê ye. Dê çîl dîf mişkilê. Belkî dê mişkilek bi serê yekê diyêt. Çi bêjim heta ya hizbê ez ser hizbê naxivim bo çî? Bo bo gelek a kirî hizbê. Bo hemiya kirî. Vê gavê ew xweşiya em tê de bû me bi çendê tînîn ma. Ew xweşiya em tê de bû me bi çendê tînîn. Ez vê gavê kesekê herim bû min bi dinyayekê tînît. Vê gavê bû çi? Taban vê gavê eger riştê xelkê Sûriyê bay, Kurdê Tirka bay, Kurdê Îranê bay. Êmnahiye jî bi xwe mane felen destkefteke mezin e. Eh, êmnahiye. Ka vê gavê bila mirov heger wekî dibêjin mirov serê çiyekî ba de çike. Ji ber alemê revî bû. Elhemdulillah. Ê direw bi xwe weko şikevin were her me gul guh lê bîtin hundî me fam ji dinyayê kirî xelet e mirov pêş dikê to nizanim çê û çê heta dûmayî em wa axiftina xira nabêjîn. Anku welê hat êdî ya bûwe tiştekê sirûştî. Xwedê vê gavê Yanî new'a tebîetekî ya çêbû li dev xelkekî me'l-esef jî yanî direw ya bûye şarazayî. Yanî wextê tu biçe mewqifekî bi direwekê tu xwe jê biderêxî dibê babo filan kesî yê şaraza bû yanî bi xwe bire serî. Yanî xelkekî dê bînî niyê deyndar ew xidê çi dibêj tê ka milyonekê bidem bo deh roj dî dê bi sala nadetê an vica gele şikilê dî yanî ya bûye ya bûye wekî dibên şarazayek. Ne me'l ilm eger wextekî ba yanî eger yekî direwek kir ba ew xelk îhtîmal ew mirov dayê membûd bî nav alemê. Bes vê gavê bil'eks ya baş a dibê filan kes yê şaraza xwe debrînî. Temam, spas bo te. Mam, te got li sihbeta me bû ma ne? Xwedê. Tu çi dibêjî? Bi Xwedê ez heq dikim wî. Çawa? Yanî bo çi em bo çi em neweyiyê dibêjîn, direwê dikeyn? Bi Xwedê ew ne derew e. Ew ne derew e. Bes çi ew meselen meselen ke wehdekî bide meselen hikûmet bije meselen sibe ratib ew du sibe ratib. Çekê ev zehmet e mesela ke ratib neyê niha teqrîben alem hemû tu tê sîkê nîne. Mesela niha ke tu hatiye sîkê tê xala xwe dê bi şerî kêm be ma ratib nîne mesref li be alemê nîne. Tamam. Anku ev qirara û qirarên hikûmetê, biryarên hikûmetê wel xelkî kir ku êdî siroştî bîtin tebîî tu direwekê bikî? Wellahî zilam ney mecbûr e derewê bike. Mecbûr nîne zilam derewê bike. Bes zerf wisa bûye. Ma tê çi bikî? Anku parlamentarê me tenê nav bûye tiştek bû nîne. Desthilat nîne. Desthilata destê hizba de. Belê. Bes hizb jî wek min rêz bû hemî hizba hey hizbê siyasî xas serkirdeyê me yê siyasî min rêz bû partiya hey bû yeketiya hey bû her hizbeka siyasî hebit min rêza bû hey û heke wê gavê mirovekê mezin Wek Barzanî û ana wek Mam Celal bibite ci ser sara naçim. Min rêz bû mirovê mezin hem ya hey. Wekû hîn pêşmerge qiyada hewa ya ya serbazî ya eskerî wekû pêşmerge hêşta pêşmerge gazinde heye hêşta halê wana yê baş nîne. Xwedê zan çawa ye govê xwe di malê jî de dê gazinde her hebin ew ne mişkîl e dê rexne li hebin bes em wek pêşmerge heker wê govê ez bi xwe yanî herekî re'yeka hey. Heker wê gavê heta deh salê dî ratibî nede min, hindî şerê DAIŞ'a bit ha, bes ne şerekê dî bit. Ez dê çime cephey. Bes heker ez bizanim şerê DAIŞ'a bû berjewendiyê xwe yê xas e bû hinde şexsa saetê yek milyar dolar dene me naçime cephey. Û wek ez çûme cephey û min pêşmerge jî gelekê dîtî bixlis ez bi axa xwe yê çûm. Bo namîsa xwe yê çûm û bo dînê xwe yê çûm. Te wisa diyar kir. Eger eger pêşmergatiya min îstîxlal bikin, bi kar bînin bo meremeka hizbî ya kesekî tu nakey. Ne. Ez bo kesê nakem. Min bo miletê xwe kirî, min bo Barzaniyê kirî. Bes ew kesê min bi kar bînit bo xêr tişt ez nakem. Heke ez pê bihesim. Ez bawer nakem hebin. Heke hebin jî nefs tu nizm in, ser nakin tiştê wisa. Biryarêt me jî hemî derkevtin direw, çi bû nebû, heta vê gavê jî me çi jê fayde nekir. Hema tu tê bîne derê parlamentar ewil çend wekî dibêjin mirovê hewceye rewce ye. Piştî hingê ne bawer nake. Rojekê, du roj, çar roja, deh roja xelk el gerra hat. Lê du mahiyê jî dê bêjîn. Dema ez digel diyardeyeka xelet nebim, raman jê ew nîne ku ez wî tiştî nakem. Rast e pitiriya kesanên evro me dîdar pê kirî hemiya gotî em digel de nînîn. Lê digel hindê jî ev tiştê henê gelek yê hey ew jî hebûna direwê, neweyê, diyardeye û rojane me guh lê dibîtin. Ev e layekê babetî. Layek dîtir ew jî layenê hikûmet, partêt siyasî, ew kesanên xwe berbijêr kirî, bi rengekî ji renga axiftinê tu wana jî çûne di çarçoveyê neweyiyê de. Ji ber ku dema min got ez dê filan tiştî kem, filan şûlî kem, beramberî min dê hîviyekê li ser axiftina min çînîtin û min ew tişte neşiya bikem anku min hîviya wî binpê kir, Rengekî ji renga ez jî bûme direwîn, ez jî bûme kesek neweyiyê dikem. Ta bernamê bihêtin, Xweda harîkar û piştevan bîtin. Xatira ha.